Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana şika em behsa îro xwe bikin, behsa zarokê xwe bikin. Em behsa rastî û duristiyê teqwatî em bikin, em çiqa rast in, durist in. Em ji zarokê xwe re cihêz çi dihêlin, em behsa wan bikin. Hikayekê heye ez ê bêjim, em ê ser viya ji xwe re parîkî xeber din. Dibê di zemanekî de zilamek hinkî perî wî çêbûye dibe ez çi bikim çi bikim dibe wela ji xwe re hinkî erd bikirim. Ez ji xwe re çîfçê tê bikim dipirse digere wela dibên filan kes wa erdê wî li filan derê heye difiroşe diçe li erd dinêre diçe mêrik re xeber dide werhasil bazara xwe dikin li hev dikin erdê mêrik dikire perê wî didê kê tapoyê xwe distîne. Tê wextê cot tê ku here hindî erdê xwe cot bike erdê wî hindî diçe erdê xwe cot dike çi qeder cot dike dinê re gîsin li tişkî ket radibe derdixe ku kûpekî zêr e. Ka zemaninda berê kî di wir de veşartiye çawa bûye bûye nisîbî viya dibîne. Gava kûpê zêr dibîne û datîne wê derê ku cotê wî diqede radike kûpê zêr û qet dernaxe hundirî wî nanêre çend heb zêr tê dane çawa ye dîrek diçe ba mala xwediyê erd ê ku jê kiriye diçe balê li derê wî dixe selam eleykum eleykum esselam dibê birako wela min ji te erd kirîbû dibê berê û dibê wela min cotê xwe kiriye ava nava cot da ava vî kûpê zêr derketiye û vî kûpê derketiye tije zêr in ev yê heqê te min erd kirîbû min ê binê axê nekirîbû ev yê heqê te ye. Mêrik jî dibê kî min erd firotiye te erd û binê erdê tev min firotiye te van zêra heqê te ne dibê ne heqê min e. Xwediyê erdê nû dibe gere tu viya bistîn ev yê heqê te ne heqê min e min erd kiriye ji te re ez axê ji xwe re li hev dixim genim ce wer hasil davijmekî ev ya ji divê min tevî firotiye te rastî duristiya van însanan di vir de çiqa xweş dertê meydanê gelî mislimana. Gelî tucara, gelî mela, gelî şêxa, gelî xweyê şaşika em xweyê kuma. Emanet tiştekî pir muhîm e. Sîfatek sîfatê pêxembera jî emanet bîye ku em ji wan gere örnek bisin yanî xwediyê erd Qebûl nake, êk firotiye ew jî qebûl nake. Ku em bin ji xwe em hem em ê pot bavên serê xwedî erd wir bej em ê em ê veş em ê bejin gidî bira viya nebîne. Em ji birayê xwe dahî erd bikirin em ê veşêrin. Ew qebûl nake, ew qebûl nake. Pekê wê çawa be, wê çi bikin? Hinek ji wan re dibin heyra herin ba hakemekî, hak, hakîmkî, bira hakîm ji wan re qerar bide. Yani em bêjin weka weka miftîkî, weka şêxulîslamkî waizkî diçin balê dibê wela halê mesela me ev e em çi bikin? Hakim ji wan dipirse dibê kî qîza wî heye, kî kurî wî heye, yek jê qîza wî heye. Hatiye zewacê ê di jî kurî wî heye. Kurî wî jî hatiye zewac ê dibe tamam dibe qîza te û kurî wî em ê li hev meher bikin nîkaha wan ez ê bibirim û em ê viya bikin cihêzê wan. Çawa ye vana dibê wela ji vî xweştir tiştek tune ye. Hakim nîkaha wan dibire. Wê kurkî û wê qîskê daweta wan gora îslamî dikin û van zêrê û derketine eger çi qedar in xwediyê erdê nû jî wan zêran nejimartiye çend hebin û xwediyê erdê ku firotiye jî wan zêran nejimartiye çend hebin bi wî awayî teslîmî wan herdu gênca dikin dibê bira temelê mala wan ser rastiyê û duristiyê be. Pekî şika em hinkî li xwe bifikirin. Em îro zarokê xwe dizewicîn em cêzê wan çi hazir dikin? Em cêzê wan rastî û duristî hazir dikin. Li ser teqwayê hazir dikin, li ser limêjê hazir dikin. Yaxud yaxud em em li ser vira û li ser fayîzê, li ser xayîntî em cêzê wan hazir dikin. Wellahî pirê me. Em zarokê xwe dizewicînin pirê me pirê me pirê me haya me ji îslamî Quran nemaye. Xweyê kurik dibê qîza filankes xweşik e, qîza filankes doxtor e, qîza filankes bavê zengîn e, qîza filankes wiha ye ku bidin me em wê bixwazin. Xweyê qîzikê jî ê ku tên qîzikê dixwazin dibê wela filankes işte doxtor e, filankes kurê axa ye, filankes kurê beg e, filankes kurê fabrîkator e em qîza xwe bidin wî. Kes ji me bi pirayî Em li limêja wî napirsin, roja wî napirsin, heq û hiqûq û wesayre em napirsin. Ê berê li çi dipirsîn? Li teqwayê dipirsîn, li limêjê dipirsîn, li heq û hiqûq dipirsîn. Temelê zewaca wan jî ser rastî û duristî dimeşiya. Car cana mumkin nîne bi hev dikevin di malê de ama Temelê zewaca wan ti car zirar lê nabe. Weka xanîkî ku saxlem çêbibe cana deprem were awa pişkî bihêje û tişkî jê nebe. A zewacê berê bi vî awa bûn li ser teqwayê bûn. Ema zewacê me yê îro em pir îsrafê tê de dikin. Ev ya perê duyên salonî ye, ev ya perê sazbenda ye, ev ya perê ku em ê bavên ser serê vanê ku direqisin, ev ya perê gelînlix e, ev ya perê şerbetlix e, ev ya perê hinê ye, ev ya perê nizam çi ye, ev ya perê çi ye, perê çi ye, perê çi ye. Ji me nayê li wê derê dayî ku deh bexonta em bidin hinkî feqîr û fiqara belengaza ema em weke avê wan pera xerc dikin ji bo xel bibîne forsa dinyayê en duyên salonîna baha em digirin. Şan û şöhret, em xwe jî dixin binê deyn, em zarokê xwe jî dixin binê deyn, em dibin bira huzûr çêbibe, bi huzûr bi vî awayî çênabe. Gava ku em li gora îdara xwe piyê xwe dirêj bikin û zarokê xwe jî li gora quralê Îslamê bizewcînin, ew ê huzûrekî were, ew ê bereketekî were, ewladê ku ji wan çêbibin jî li ser dînê Îslamê ew ê çêbibin. Ew ê di riya Xweda da bin, di riya însaniyetê da bin. Îca malesef îro pirê me xeyde bira bi xeyde wellahî hinek dawetê mela jî, hinek dawetê me mela jî, hinek dawetê şêxa jî, hinek dawetê heciya jî wellahî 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 ne li gora Quralê Îslamê ne. Qe nebe em qe nikaribin em perdekî li ortê xin em pîreka ayrî zilama ayrî em bikin yani. Wê çaxê wê gora xuralkî en azından wê wê cîkî bigire wê cîkî bigire. An vê hîkaye serî ji bîra nekin. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetî xwe da bin.